Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî ji bo xelkên Efrînê, Serêkaniyê û Girê Spî diyar kir ku divê komên çekdar ji herêmê wan derkevin û ev xelk vegerin ser cih û warên xwe. Mezlûm Ebdî piştrast dike ku êdî pêwîst e ev kom derkevin her wekî divê xelkên herêmê bê ewle li cih û warê xwe vegerin. Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî da zanîn ku komîteyên hevbeş wê li ser vê mijarê bixebitin û ew li bendê ne ku hemû komên çekdar ji Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî derkevin. Ebdî piştrast kir ku tişta herî girîng ji bo xelkê Efrînê misogeriya ewlekariya wan û vegerandina mal û milkê wan yên desteser kiriye. Mezlûm Ebdî got ku rewşa Qamişlo Kobanê ne kêmî ne. Efrînê ye û hîna jî komên çekdar yên girêdayî dagirkeriya Tirkiyê li Serê Kaniyê Girê Spî û Efrînê hene. Lê belê di siberojê de pergala li Qamişlo û Kobanê gereke Efrîn û Serê Kaniyê jî li xwe bigire û mafê wan jî di destûrê de hebe. Lewra vegera wan a bi ewle gava yekemîn e û gereke pêk were û gavên din jî girêdayî sîstema îdarî ye.